گلê çû gulê tu çûyî ji nişka wa bê xatir û bê silava li ber guhê min bû gurîn deng ji zalimê hat birîn dimirim ji bona te gulê ev çi eşq û te da dilê ez li dora te digerim wek bilbilê li dor gulê tenê hîştim û ew jî çû min nikarî ku bidim dû evîna te li cîhanê nehîş li min tu awirû eva çi bû te li min kirî her roj bi axîn û girî gelo sûcê min çi heye ji bilî ku min ji te hez kirî tu heyatî tu jiyanî ji derdê min ra tu dermanî te min kirî evîndarê xwe çima ew xwas bi îmanî carnan dibî wek biharê car Ezraîlî dikujî car dibî dayîka dilsos carnan vampîrê hûr mijî